Lêkolînên Amerîkî derbarê tawanbarkirina rejîma Esed de bi pêkanîna tawanên şer nîzîkî bi dawîkirinê dibin. Kovara Foreign Policy ya Amerîkî eşkere kir ku lêkolînên navdewletî yên ji bo tawanbarkirina rejîma Esed û rêxistina terorîsta Daişê li ser pêkanîna tawanên cengî li dijî welatiyên sivîl li Sûriyê wê nîzik bi dawî bibin û ev yek hevdem tê li gel nivîsandina xalên dawiyê li ser yasaya Qeyser ya ji aliyê rêveberiya Amerîka dibe ji bo sepandina sezayên berfireh li ser rejîma Esed û alîgirên wê. Kovara Amerîkî di raporta xwe de li ser zarê saytanî da Sûriya balê dikişîne ku Komîta Dadperweriyê û Lêpirsîna Navdewletî CIA di adara bê de lêpirsîna dawiyê û berfireh li ser tawanên dîktatorê Sûriye Beşar el Esed temam bike. Lêpirsîn balê dikişîne li ser bêhtir ji 800,000 proseyên fermî yên 4 dezgehên istixbaratan û ewlekariyê yên mezin li Sûriyê yên di destê rêxistinê de ne û ew birya rêxistinên mafê mirovan li Sûriyê ketine di destê komîteyê de. Ev belge piştras dikin ku ev dezgehên istixbaratê bi serpiriştiya Esed berpirsiyarin di berkuştina nîzîkî 9 milyon mirovî de û bi dawî hatina lêpirsînê yekser dozgerên yasayî li dijî rejîma Esed û rejîma wî û 6 dozên din li dijî rêxistina terorîsta Daişê vebin û tometbarkirina wan bi pêkanîna tawanên dijî mirovahî ye. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres ji aliyê xwe ve daxwaza veguhestina dosyeya Sûrî ji bo dadgeha tawanên navdewletî kiribû. Hevdemê ku seroka mekanîzma bêalî û serbixwe ji bo lêpirsînê Catherine Marshall par di civîna nefermî ya civata giştî ya Netewên Yekbûyî de wergirtina 700,000 belgeyên tawanên şer ji destpêka şoreşa Sûriye ragihandbûn. Ji destpêka şoreşa Sûriye ragihandbû û tekezî li ser amadebûna mekanîzmî kir ji bo bi destxistina belgeyên zêdetir yên tawanên şer dijî sivîlan li Sûriye. Aliyan opozisyona Sûrî jî tekezî li ser pêkanîna tawanên şer yên berfireh li Sûriye li ser destê rejîma Esed dike û wî berpirsiyar dibînin di ber kuştina bêhtirî 9 milyon mirovî, biriya bikaranîna çekên normal û qedexekirî û dorpêçkirina bajar û bajarokan û birçîkirina xelkê sivîl û zêdebarî binçavkirin û revandina bi 10,000 ji kesan ji bilê koçberkirina bi milyonan ber bi derveyî welat.